گرینگیا انتگراسیون دموکراتی و تایبەت دەمێکی وسادە چونکو دهرەمێ ده gelek صراع هەنە gelek şerên ku rû didin hene dewam dikin em şerê cîhanê siyemîn de jiyan dikin derdorê me hemî agir in Sûrî bi xwe jî 14 salet vî agirî de ji bo wê ihtiyaca herêmê û ihtiyaca rojhilata navî ne ihtiyaca bi rastî jî pergalekî dîmokratî heye ihtiyaca di şerekî wisa de di tevlîheviyekî wisa de di û taybet jî niha gelek hene li ser Sûrî kişandina yani ku Sûrî negihe istiqrarekî ji bo wê tu niha nikare bêje modela sîstemekî dîmokratî heye tu nikare vê bêje ji ber hîna ew zihniyeta berê a behs berxwe dide zihniyetên ku niha xwe model dibînin meselen dixwazin modelên ku derve bînin Sûrî de bi cî bikin ama yani milletên Sûrî çandê Sûrî de hene zengînbûna Sûrî de heye vê qebûl nake em wekî hemî milletên ku hene çawa jiyan dikin em Kurd jî em xwedî maf in û taybet di Sûrî de mafê me di destûr de tune ye ji bo wê niha xebatê yani tişta ji bo me herî girîng di vê entegrasyonê de jî yek jî mafê me wekî Kurd ku em yani milletê herî esîlin ku di vê welatî de ê ku welat ava kiriye ku cî girtiye ji bo wê gerek destûr de ciyê me wekî Kurd hebe gerek di qanûnê de yani hem çanda me hem zimanê me hem nasnama me ez ku her kes bi serbilindayê bêje ez Kurd im lê ez yani hem welatiyê bê em naşibhin tu muhafazê din ji ber vê muhafazê tekuşîn kir şer kir cî xwe li her derê de girt nasnama jin dunyayê da naskirin di hemî berxwedaniya xwe de û di hêza xwe de ji bo wê na ev jin pêşengtî hem ji bo Sûrî kirin hem ji bo rojhilata navîn kirin hem di dunyayê de ev deng da tu nikarî vê hêza jin piçûk bikî ji bo wê niha em gelek cara vê nîqaş dikin kîjan wefdê ku ji hikûmetê tê muhafazê em vê nîqaş dikin taybet ciyê jin xusûsiyetekî jin heye heger muhafazê din vê ev tune ye jî lê li vê muhafazê gerek eger sînor ji jin re werê dayîn rengê Sûriya dîmokratî çênabe heger sînor hebin rengên ku gela